Kevar baş temaşevan nêja hûn bi xêr hatin panorama heftê vê heftê dîsa bi rojeveke nû bi mêvanê nû bi were ne wek hemû bernamê me çi bigire hemû bernamê me yek carina salê hatiye ya ji ber teknîkî ya jî ji ber hin sedeman mêvanek me çêbûye lê piranî mêvan me em du kesk mêvanê xwe ya rastî îşev wê kek salim û Abîd Gürses wê mêvanê me bûne. Abîd Gürses her çi qas dixwest jî jêra li hev nehat û nikarbû beşdar bibe. Em jêra ji vir ji hemû dilê xwe û daxwaza xwe tenduristiyek baş jê re dixwazin. Dûre min berê xwe da hevalekî din ku nezîraqet e. Ka mêvanê xwe bibînin. Nezîraqet jî digel ku ez ketibûm rewşekî ew jî wî jî min eşkand û bû mêvanê me hêvîdarim em wî gelek carên din di ekranên çavpel medyayê de bibînin. Mêvanê min ê dîyem Salim Çelîker e ku hem bajariyê min e û ji berê ve jî divêm xwece. Xeynî xwece nizanim devêm nagere bêjim Salim. Yani Salim xwece jî dibe. Berê bi xêr hatî xwece. Spas kek Nimet silav te silav kek nezî jî ez hêvîdarim programekî serketî be û em çend gotinê qenc ji bo guhdara û temaşebera beş. Silav nezîr bi xêr hatî. Silav bike ku gelek spasê silav li we û li te û kak Selîm jî Salim jî. Belê em vê notê jî bira em bînin bîra temaşevanê xwe Salim Hoca, Salim Çelîker berê bernamçêkerekî çarpel medya bû yek emekdarê wî ye. Em bêjin hevkarekî min e. Belê em wek van mehên dawîn hani ev bêjin pêş şeş heftê dawî her rojeva me bi êrîşa Rûsyayê ya ser Ukraynayê ew dibe. Kan binêrin kêleka wî çi di sernivîsê me de hene yê vê heftê. Belê em bi mijara yekem dest pê bikin. Piştî mehu nîvê êrîşa Rûsyayê li ser Ukrayna hemû diyar de nîşanê me didin ku şer wek Rûsya hesab dikir nemeşiya. Rûsya bi êrîşeke mezin wê ji deriya reş başûrê Ukrayna li Rojhilat ji herêma Donas û Bakur ve jî ber bi Kiyevê êrîş bike. Piştî Kiyev, Xarkîv, Marîpol, Odensk teslîm girt wê Ukrayna temamî bikeve destê Rûsyayê. Wê biriya hin Ukrayniyan yani Ukrayniyên pêgirên xwe rêveberiyek bi girêdayî xwe pêk banîna û meselê wekiya Krimê û Donasê pûç bikira û dirêjaya salan da hel bikira.
لê Ukrayna li ber xwe da heta niha yek ji wan bajarên mezin neketin destê Rûsyayê. Rûsya dev ji êrişa ji Bakurê ser Bakur a ser Kievê û Xarkîvê berda, niha dixwaze hemû hêza xwe li ser başûr û rojhilatê Ukrayna bicivîne. Piştî meh û nîvê şer hûn rewşê çawa dibînin? Ev şer wê çi tesîrê li ser pêşaroja dinyayê bike? Bi vê êrişê bi vî şerî Rûsya, Ukrayna, Rojhilatê Ewropa, Yekîtiya Amerîka, Dewletê Yekbûyî Amerîka, NATO çi wenda kirin? Çi bi dest xistin? Ev şer wê çawa encam bide? Çend pirsên bi hev ve girêdayî li ser vê mijarê min civan. Em bi kek nezîr dest pê bikin. Em pêşî li te godarî bikin. Baş keko silav ji bo çarpel medya spasiyê xwe pêşkêş dikim û ji bo temaşevanan jî yani şevekî û guhdariyekî baş daxwaz dikim. Wek te jî kerem kir fermo kir keko yani Rusya divê êrişa xwe de li ser Ukrayna wekû ku plan kiribû bi ser neket. Ev ya tiştekî eşkereyî. Duem argümanên ku da pêşiya xwe yek ji wana jî li dünyayê nehat qebûl kirin. Wek argümanên ê ku bive sedemên şer nehat qebûl kirin. Bêguman yani dîrokek vê heye yani derbasbûnek vê helwesta Rusya heye yani hema ji ber xwe ve berê xwe neda Ukrayna û şerê wan nekir yani. Yani di salê notî de nemaze dünya kete em bêjin rewşekî taze sosyalizm sistema sosyalîst têk çû û li Rusya û nemaze Yugoslavya her du welatên sosyalîst ku federasyonê mezin bûn wan welata têk çûn û dewletên serbixwe hatin avakirin. Pêşî dewletên serbixwe hatin avakirin bêguman ewan dewletna li gor berjewendiyê xwe peywendiyê xwe bi dünyayê ridanî. NATO yek ji wan welata bû ku peywendiyê xwe bi van welata ridanî û hinek ji wan dem bi dem ketin nava NATOyê cî girtin. Rusya van vê helwesta NATOyê ji bo xwe gelekî xeternak yani binav dikir didît. Bi çend awaya ewilî xwest yani dünyayê û NATOyê nemaze Amerîkayê bala wan bikişîne ku ev helwesta wan ne helwestekî rast ji bo Rusya. Mesela Gürcistan bû ket wê derê hinek komarên bajarî ava kirin. Dur ket Kirimê di 2014 de ket nava Kirim girt û bi awayekî Kirim kir komarekî serbixwe bi Rusya girê da. Dur ket Donbas, mintika Donbasê girt. Evana giştek rê didan ku yani em hînê henin û divê NATO wexta ku me dixwaze dorpêş bike divê vê helwesta me jî bibîne ku em vêya qebûl nakin. Lê ji aliyê dinê de yani dewletên van dewletên serbixwe yekû zaten beşdarî nava NATOyê dibûn, beşdarî nava Yekîtiya Ewropa dibûn, peywendiyên xwe berfirehî bi kar danîn û ji xwe wek mafê xwe didîtin, berjewendiyên dewletê xwe didîtin yani. Dem hat ku Rusya peywendiyên Ukrayna û NATOyê peywendiyên Ukrayna û welatên Rojava ji bo xwe xeternak dît û ket nava Rusyayê.
بقلك ارجومانا كتي يعني وان ارجوماني وان يكجي او بكو قوتن فان حكومتك نازي هي اللي فيدري دستلاتارية كي نازي دستلاتارية كي نديمقراطيكي دخوازر روسين لأوكراينا بكونكوجي هاتن الروب دخوازر وانا قربك قوتن اوكراينا شخوان نولاتك ملتك اوكرايني فلان تني يعني أفايا ناي قبول كرين كو يعني ولاتك واني سر بخوا هد قبول نكر روسيا وان قبول نكر انكار كر قوت اف تشيكرينكي ولاتكي تشيكري جاليه لنين دهاتيه كرن جاليه سوسياليستان دهاتيه تشيكرن وقتا كو فيادو جو نبس مثلا اوكراينا تاني بو ولا تدنجي سر بخو بون گشتكا قصدكر او هلوستين امپراتوریا چار بهنا وجه دهات اوان في هلوستا روسيا هل روسيا خواست کو بوان ارگوماناتی که في اوكراينا و توایا اوكراينا بگره هدفا یکم او بکو شخوا زاتن اوكراينا آلیه کریم لگرتو بو دونباس جی بری کتبونی ام با آوایا کی خواست کیوی بگره حکومتا کو هي بروخينه و يا سروكي وان سروكي اوكراينا فلاديمير زيلنسكي يا ويهيسير بقري يا جي به لجر ريجيرفك دركه في الدرفي ولات وحكومتك بخوف قريب وحكومتك بلوروس وكيدنيا يعني بخوف قريب بدو حكومتك تشبك وفياج دنيا يربيجكو از هلوستا ناتو هلوستا ولاتن روج آفا قبولناك إيرو وك بنتاغون أشكركر روسيا جدر دورا أوكراينا وغريا بآمه او روسيا وگر جوان جي كو قالكي داگير كرن قالك جي داگير كرن وي وگرن وكو تجي فرمو كركاك ممتاز او لدردورا كرم و دونباسي او هيزي خو الودري بجي بك والودري دبرخو بدم كو بكاربه بالدولتين ناتو يري قارب لسر ماسي بپورن قارب لسر ماسي ام بيجني گفتگو بکن لخوياي افي شرا وبردوام بك خوياي وهجر بذي هاوي بردوام بك ناتو ولاتن روج آفا كو آليكاريا اوكراينا دكن دوي آليكاريا خود بردوام بن از باورم كو وروسيا قالك بقالك جيا و باش دا قاف بافيجي و جوان ارغومان خو و جوان دخوازين خو او فقر و او نكاري بذي شري بذي هاوي بردوام بك لورا ولاتن روش آفا ناتو يعني ودور پیش کرن جالية آبوري جالية سياسي جالية كولتوري جالية سپور و نظام وكي دني و آليكاريا تشكو و براشي ددن اوكراينا وك نمونه مثلا بيجن stand up for Ukraine او هلوستكي يكيتيا اوروبا بذي هلوستكي واني رابونكو آليكاريا اوكراينا بكن 10 مليار و 7 مليون اورو ددمكي كرت توب كرن هراكي برمزنه يكيتيا اوروبا سروكي كونسي چوه داري ام بيجن انجلترا چوور كندا و سفربرlik اعلان كر ام بيجن قالك ولاتي الدنيا يكو يك دري خود الدن اوكراينا درن سروكي اوكراينا ج يكيتيا نتوار ج يكيتيا اوروبا ج يك ولاتي روج افار ام بيجن ديجيتال كونفرنس دي وان تشويقي دكن كو روسيا دور پیش بکن روسيا بهلكو
آبوری تک بچه ev helwestekî wê berdewam bike û ez bi xwe bawer nakim Rûsya li hember van tişta li hember van mueyyidê ku hene li dunyayê karibe berdewam bike. Ez bi Kurtî niha wanî bihêjim ji Kak Salim re bihêlim wext wê baştir bi fermo kir. بله کرم که سلام خوجه سپاس بو کک نظیر کک نیمت تجی آماجه پیکر و کک نظیر جی مسئله فرکر گوتنین گره خوش و هیجا گوتر اتخوازم لگوتنین کک نظیر هنک تشت زیده کب yani زیادتر گوتنین من اوی باب اوی yani انجامین وی شاری چنن اندیجن مهونی و بابور چلو شش روش شرکی ددومه دنابرا دولتکی امپریال وک روسیا و اوکراینادا ev çilû şeş roj demekî dirêj e. Vî çilû şeş roj gelek tişt dîşê me dan. Yek jê ev bû ku di karakterên çeka da hinek gorandin çêbûne ku îro wisa xuyaye Rusya nikare tiyara bifrîne li ser bejayiya Ukrayna. Ev bû yerekî nû ye. Heval dizanin yani di goradinê karakterên çeka da siyaset, civak digohire. Di sed sala çarda, nîvê sed sala çarda 1305 da li Avrupayê dest pê kir barût hat kar anîn karakterên çeka aletên şer gohirên barût sed sala heşta da li Çînê hatbû dîtin li Avrupayê ve Çek di sed sala çarda da nîvê sed sala çarda da hat kar anîn feodalizm têk çû li Avrupayê. Sebebekî jî ew bû ew bêjin di heman demê da nexweşînekî derket ku nîvê nüfusê çû. Ev karakterê sîstema Avrupayê guhand. Îro em dirin ku ev çekên ku nû derketine li hem tiyara û hem jî tanka bêhukm dikin. Droner û Stinger û hinek çekên dinê jî ji xwe malûm e yanî van dewletên pêşketî şerê ewa ji bo xwe wek meydana ceribandina çeka dibînin û gelek çekê xwe li hember hev ceribandin. Netîce li ortaya ku sîstema Gerbê li hember Rûsyayê serketiye. Nahilin li ser bejayiya Ukraynayê tiyarê Rûsyayê bifrin. Rûsya mecbûr dibe bi mûşekên menzîl dirêj êrişê bajara dike. Ev yek netîcekî ku nîşê me da ya didiya Avrupa ji nû vaş xew şiyar bû ew têkiliyên xwe û Rûsya ji binî guhart. Ew Nord Stream di do ew malûm e du xettê gazê ku petrolê ji evê Rûsyayê tê ser Avrupayê yek jê Nord Stream yek e yek jê Nord Stream 2 ye. Nord Stream 2 ew şîrketa vî tiştî çêkir îflas kir. Mana xwe ew ku goranekî radîkal tê vücudê. Avrupa nema gaz û petrolê xwe ji Rûsya bistîne. Vîya jî duwarê ekonomî da heval dizanin ku ew encamekî çawa ji bo Rûsyayê bîne. Ya sisiya ku meriv kare bêje ku Rûsya bi êrişa xwe ya ser Ukraynayê ew sîstema ku heye li dunyayê ser û bin kir. Dünya hefta ewrî çû hev yani tu hukuk nema. Hat münaqeşe kirin gelo ew Çîn êrişê Taywanê bike. Gelo ew Türkiye êrişê Rojavayê Kurdistanê û êrişê wan giravê Egey ku destê ê girekan dêne ew bike.
gelo ev İran bikeve Kurdistanê gelo ev Koreya Bakur bikeve Koreya Başûr yani hefte ewlî dünya van tişta münaqeşe kir û serkêşê vê van êrişa jî Rusya bû yani îro ger ku dünya bînekî xweş distîne û parî ew Türkiye li ser van devletê cîran devletên cîranê Rusya li ser wan hebû ku îro bela bû ewrê reş sebebekî ew e ku Rusya ser neke pêş van neçû ez em Kurd hevalno bo me tiştê mehîn ev e gelo em Kurd divê ji vê encamekî çawa derxin bo ku em dizanin dagirkerê Kurdistanê jî bi vê şerê Rûsyaya ra Tirkiyeyê İranê em bêjin hikûmeta Şamê ye ew jî ketin tetikê û haziriya kirin da ku êriş bikin ji bo Tirkiye û zanin tim û tim behsa sînorê mîsakê millî dike û sînorê mîsakê millî li gor wan li Bakurê Helebê li seriya Mînbêçê û diçe heta Musulê dike nava xwe Tirkiye her li gor van tişta jî haziriya dike ku rojekî jêra rê xweş bibe ya jî keys dikeve destê Tirkiye ku êrişê van herêma bike di heman demê de me dît ku li başûrê Kurdistanê İran ket êrişê hewlêr bû hedefa füzê İranê û li alîkî dinê jî PKK ket hereketê ku ev jî eşkere ye PKK bi teşwîq û dîrektîfa İranê ew jî ket hereketê da ku Herêma Kurdistanê hikûmeta Hewlêrê bikin tengasî ev jî perçekî vê êriş û paşverûtiya Rusya ye yani di van noqta da pêwîst e em hayşxwe hebin gelo kî li Kurê ji bo me çi pîlan dike xeta Kurdayetiyê divê ku li hember van êriş û pîlana helwestekî çawa bistîne yani qenaeta min em Kurd ji vê şerê Rusyayê ku dersa herî mezin em derxin ev e em tim û tim ji dünya demokratîk û pêşketî neqetin şerê xwe yê azadiyê şerê xwe yê dewletbûyînê têxin perçekî tevgerê vê sîstema dünya demokratîk û her hewa li hember paşverotiya dünyayê ku îro paşverotiya dünya serkêşiya vê paşverotiyê Çîn û Rusya dikişînin û pêgirtiye wan ê herêmê jî İran û Tirkiye û Sûriye û Bexdan e em Kurd pêwîst e li hember vana xwedî helwest bin xwedî helwestbûyîna esasî ev e ku pêgirtiye vê paşverotiyê piyê vê paşverotiyê li Kurdistanê PKK ye yani em wexta ku di vê noqtê da nexwedî hişmendîtikî zelal bin em nikarin ti siyasetekî qenç rast û durist bimeşînin bêşik PKK di vir da gelek şareza ye yani dwarê şerê taybet da dwarê propagandaya da dwarê reşkirinê da xwedî înstrûmentê mezin e bi seda bi hezara însan e kare têre hereketê û van destkeftiyê milletê Kurd ku îro ev destkeftî xwe li başûrê Kurdistanê xwe di hikûmeta Hewlêrê da û pêşkêşê vê hikûmetê Partî Demokratê Kurdistan e xwe di wir de nîşan dide loma jî em pêwîst e ji hikûmeta Hewlêrê ra ji Partî Demokrata Kurdistanê ra xwedî derên mil bidin wan û li hember vê reşkirina PKK ku perçekî şerê Rûsyayê perçekî paşverotiya dünyayê helwest bistînin zêdetir di vê noqtê da ew kesên ku bi navê Kurdayetî xwedê giravî mil din HDP
alîkariya vê hereketê dikin ew zêdetir dibe ku hişyar bin ku kî li kurê ji bo çi dixwaze hereketa milletê Kurd têk bibe. Ez dixwazim yanî divê nokteyê da Kurtayî van tişta îfade bikim ku em Kurd ji vê mesela şerê Rûsyayê divê ku van dersa bistînin û bin xwedî vê helwestê. Spas. Velê ez jî dixwazim di sê gotina bêjim yani vî şerê çi bixuranî biya min vî şerê beriya her tiştê ew tam li derveyê argumentên Putin ku digo ev ne milletekin yani heta tanî ew ê digo belaş bûne dewlet ew bûn milletek bi vî şerê bûn milletekî gelek zexm îdî yani belkî tarîxek müşterek ya Rusya û Ukrayna di sed sêsed sal heye ger derbasî walî bûne ger bi Polonyaya re bûne ger ew bûne lê yani beşek mezin jî merivê hevin ji xwe wek ew jî lê bawer nakim êdî Ukrayna di tarîxa xwe da ev tiştê ku van roja jiyaye êdî ew Rusya wê ew ê hemû wan deriya girt yani ji bo ku carek dinê ev her du millet nêzî hevdû bin divê wextekî pir ew û ewek pir mezin dixwaze tiştê didiya ew ewa dunyayê bû bên vî şerê kir ku Yekîtiya Ewropa hev bigire ne tenê ew bêjin yekcarna ew bên problemên biçûk di navbera Yekîtiya Ewropa û Amerîka û İngilistanê jî ew jî di kir ku vana hemû di problemên wa da karin yekpare tevbigerin ew jî ya dudiya bû ya siya jî teknolojiya îro ye beriya şer dest pê bike 15 roja her roj yani ew hem ji îstixbarat û hem jî teknîka ku di destê wan da ye serokê Amerîkayê dizanibû û her roj re dibû digo ku êrîş bikin bûya way raya giştî ya dunyayê çêkir meriv divê van ewa binêre û ew jî ew bêjin bertekên welatan jî Yekîtiya Ewropa di destpêkê de yani bêjin meriv nizam bû wê çi helwestekî yani ji xwe li dijbûn lê helwestek çawa bigirin di wir de heta Almanya xeylî mîxfera nedixwest tu tiştekî ji wê re bişîne ji Ukrayna re bişîne digo wek ez jî bibim aliyekî şer werhesil bi ewa şer yani çiqas şer ew bû yani bêtir helwest jî zelaltir bûn û gav jî ew bûn Ez karim çek gotu bêjim ses ez tenê tiştek jî lê zêde bikim bibêjim tenê tiştek gelek mühim hebû ku biya min Putin ji wî ew bû Ukrayna ne tenê xwe parast belkî bala we kişan beriya di sê roja li erdê Rûsyayê xist ew sotemeniya ku alîkariya ew ê dikir di nav erdê Rûsyayê de bombarduman kir ew hîn bêtir cesaret da wan û aynı wextê de Rûsyayê jî tirsan belkî ev jî bûn sedem ku beyanek di wê demê de beyana wê da ku got xwe armanca me ewlî em herêma rojhilatê Ukrayna ew bikin em gîrstin wê armanca xwe esasê xwe ew jî emareyê ew ê bû ku Putin di vî şerê de westiyaye û çareya digere ku wext dixwaze qazanç bike belê mamoste te jî û teknezî jî amaja pê kir ku ew Putin hinek teoriya
ifade dike û millet bûna Ukrayna inkar dike ku ew axaftina wî wek dibêjin teqrîben 20 rûpele 5000 gotina pêk tê ew axaftina Putin di mahkeme da wek dokumentekî yani pêşkêşê mahkemê dibe yani ana tiştê ku di medya xerbî de derbas be ew dibe wek belgenameyekî şer ku Putin çawa înkara milletekî kiriye û çawa biye viya teorîze dike ji bo êrişê xwe ev dibe wek ew ê dozgerê mahkemê viya wê kar bîne van axaftina Putin ez bawerim û ez bihêvî me ku ev tişt bibe wek nimunekî ji bo dagirgerê Kurdistanê jî îro dagirgerê Kurdistan jî hebûna milletê Kurd înkar dikin jî nek teorî mewriya îfade dikin viya wek be praktîsekî ji bo pêşa rojê di vê şerî de te mesela Almanya nîşanda yani ê ku serkêşiya hemû xerbê kir yani Amerîka ji tê da ê ku serkêşiyê kir İngiltere bû û Boris Johnson bû yani divê ku ev were binxetkirin yani gor min ger ku mêrxasê vî şerê yekem Zelenskî be yê didiya jî Boris Johnson e yani wî gelek mêrxasikî kir Avrupayê kir hereketê Amerîkayê kir hereketê û îro di têkçûna Rûsyê da rola herî mezin a herî sereke rola İngiltereê ê ku cesaret da Almanya cesaret da Fransa ê ku serkêşiyê kir İngiltere bû û Boris Johnson bû divê ku em vî tiştî jî dest nîşan bikin spas kek nezîkerem ki ama çend gotin em derbasî dira mizara başka ez çend kelîma bêjim yani tiştê ku Kak Salim û cenabê te jî fermo kirin ez wana bejdar dibim bi rastî wana yekoyek û gelekî muhîm in yani divê evê dira li vê derê tiştekî eşkere mere bêjî yani ji raya giştî re tiştek bê ronî kirin Rûs dagîrkerin li vê derê şerrekî di şerrekî neheq de ye şerrekî bêheq e tu argûmanên ku vî şerrê li hember Ukrayna bike tu neyê evan argûman û daxwaz û hêviyên Rûsya giş yeko ne sedemin ku şerrekî li hember milletekî li hember dewletekî demokrat li hember welatekî ê rojavayî tê hesab kirin vekirî ne diktatörî tiştekî wanî tuneyê kes milletek jî qer nekirî li hember welatekî wanî şer bi van argûmana ne rastî dagîrkerî yani divê weya bê tasdîqkirin deklerekirin ev pir muhîm e wek Kak Salim fermo kir ev êrîş û dagîrkeriya Rûsya û ku bi tu awayî dervî însaniyetê em bêjin însaniyê sivîl jî tê kuştin bajara xera dikin gundan xera dikin em bêjin cî warê însanan nahêlin ev qetlîamê mezin in qetlîamê ê çandeyê qetlîamê ê însana ye qetlîamê heywan û tabiatê ye yani ew divên dünya dadweriya dünyayê em bêjin Rûsya û ê mesulên vî tiştî ku wek Putin û hevkarên wî li hember dadgehê bên mahkemekirin yani wek Kak Salim fermo kir ew tişta jî muhîm e ku sedemên ku şer ji bo xwe pêşkêş dikir wan sedema bên mahkum kirin îro şerê ku heye şerê NATO şerê welatên ê demokratîk in û şerên welatên ê ku alîkarî dagîrkera dikin dîktatör in Rûsyayê piştgirê wê Çînê İranê Tirkiyeyê Sûriyeyê çi dibêjin ew Bakurê ê Koreyayê wekî dinin yani tu ji kîja alî dilê mêze bike ev welatên ku şer vî şerrî dixwazin û bi wan argûmena alîkarî Rûsya jî dikin heger bi ser bikevin em wek Kurd li rojhilata naverast
ئەوێ شۆڕەشا me ئەوێ داخوازێن me ئەوێ دۆزا me بریندار bibe ئەوێ دۆزا me ئەوێ نەوەکو ئەم دخوازن wê bimeşe û bi serfîrazî û bi serkefti berdewam bike. Evana yek jê mesela yek jê Tirkiye bixwe ê du em jî Îranin. Her du jî ji kîja alî dilê mêze bike em ê bên ser mijara Tirkiye em ê xwerin behs bikin lê di qezencikirina Rusya de wexta ku Rusya vî şerî di vî şerî de bi ser keve divê em bibînin ku wê Îran jî bi ser keve divê wê Tirkiye jî bi ser bikeve divê ew ê van welatê dîktatör wê bi ser bikevin ew ê li Rojava ev ê helwesta demokrasî helwesta ku ji salê notî û vir di dest pê kiriyê civatên pirçandî demokratîk tê avakirin statûyên ê dewleta ê dîktatör hêdî hêdî bi ber em bêjin demokrasiyê ve diçû wê waya birîndar bibe ew ê wana darbelê bikevin ev jî ji bo Kurda ne tiştî baş e wek Salim fermo kir ez jî di wê baweriyê de me divê Kurd di vê çerçevê de berê xwe û helwesta xwe ji bo welatên Rojava di serî de Amerîka welatên Rojava li pişt bi siyaseta wan re bin û helwesta wan em qayê bikin ev ya vekirî divê em bikin em veya vekirî nekin divê em dikarin zerarê jî belê em yani dünya ku Rusya bi ser keve rizgariya Kurda gelek zehmet e ji xwe zehmet e lê bêje nemimkin wê zehmetir bin belê em derbasî pirsa didiya bibin Türkiye hem silah dide Ukrayna û hem jî sermayedarê Rusyayê re derî vedike sermayedarên Rusyayê niha li tu derê li dinya Rojava nahewin lê li Tirkiyeyê star dibînin Tirkiye hem endamê NATOyê hem jî li dervayê helwesta NATOyê ku li hember Rusyayê daniye tev digere ev çawa dibe çawa dünya Rojava û Rusya vê helwesta Tirkiyeyê tehammül dikin yani herkes ji alî xwe ve hem Rusya çawa tehammül dike hem bêjin Rojava yani bêjin Rojavayê dünyayê yekîtiya Awropa û NATO belê kek Salim em mişte dest pê bikin hoca Keklimet cerabetê cizane yani Türkiye van salê dawîn diwarê çekaw û vê îndûstriyê da jî xwe îddiaye û pêş ket wekî din di navbera Tirkiye û Ukraynada serê du sale hinek projê hevbeş têne neşandin malum e dema Sovyetê da Sovyetê wisa em bêjin 16 Cumhuriyetê Sovyetê hebûn her cumhuriyetekî rolekî wan hebû di warekî da bûn spor di warê îndûstriya çeka da jî Ukrayna spor bû îro ew mintiqa Donbasê ku Rusya dixwaze têxe bin destê xwe ew herema ku ev îndûstrî li wê derê bicîbiye û pêş ketiye Tirkiye ji van tişta îstîfade kir yani Tirkiye rêkî da berxwe Rusya ekonomiya Rusya ji a İtalya biçûktir sêyekê Almanyayê Rusya ekonomiya wî sêyekê Almanyayê yani 1.6 trilyon dolar e ew xasla gaysatî milli xasla var ew jî tev ji gaz û belê ew jî ji gaz şikî din jî gaz e petrolê û silah e yani silah difroşe bi vî hewayê Rusya bû dewletekî emperyal bi rêya çekên nukleer Tirkiye jî xwest di rêya Rusyada bimeşe dixwaze ne ku xwest hê jî dixwaze Tirkiye jî ketiye wê rê çawa Rusya bi ekonomîkê biçûk bû dewletekî emperyal Tirkiye jî ana ketiye vê rê ew
imkanê ku di destê Tirkiye dane Tirkiye bi vana neraziye dixwaze dünya ji nû were parvekirin û di vê parvekirinê da jî Türkiye ve xwedî dewletekî wek dewletekî emperyal devletê ne devletekî heremî devletekî universal yani Türkiye di vê noktê da dava tişta dike para xwe neraziye dava tişên mezin dike li Azerbaycanê xuda nîşandan Lîbyayê xuda nîşandan hevalo du mehberê li Etiyopyayê yani ew milletekî wek bijin navê wan Tigere hereme bê wek milletê Kurd ew jî bin destê û koloniye hareketekî wan heye ew hareketa Tigerê hat nêzî ew ê yani Addis Ababa ku em bêjin Etiyopya lê bi müdaxale Tirkiye hareketa Tigerê şikest spara çû yani Türkiye ji Ankara'ya radibe diçe başûrê Orta Afrikayê müdaxale Etiyopya dike hareketa milletê Tiger dişkîne yani ev işaretek diye ku Türkiye hatiye noktekî ne beradayî yani Türkiye gelek pêş ketiye duwarê silaha da hûn zanin ev dronê Türkiye ku îro li dixwaze li Ukrayna jî bikartîne li hemîtiqê jî bikartîne bûne wek nav dane daxwe eza Türkiye di vê noktê da ji mühendîsê Ukraynayê îstîfade dike cenabê te amaje pê kir ku em bêjin ji Ukraynayê ya jî olîgarkê Rûsa tên wê derê Türkiye hem wan ew dike rast e Türkiye îro rê vekiriye yani bi sedan ew mühendîsê Ukranî îro hatine Türkiye bicîbûne serê mehkiye û vana ew ê bibin pirçekî îndûstriya çek ya Türkiye û ew li wê derê bin fonksiyonel di doyê mehan li gor rojnama nivîsan di doyê meha Nîsanê da 3 milyar dolar ew Banka Merkezî ya Tirkiye da hatiye qeydkirin û tê gotin ev 3 milyar dolar jî perê olîgarka ye perê Rûsa ye yani Tirkiye di vê noktê da vekirî dileyze yani teknolojiya Ukrayna sermiyanê Rûsa li ba xwe mobilîze dike dike fealiyetê û çeka yani îndûstriya çek da xwedî îddia ye di vê noktê da gelo xerbî çi dikin yani pirs ev bû yani Türkiye vê ew ê xwe vekirî dileyze xerbî çi dikin yani divir da Türkiye divir ev vê noktê jî lê zêde kir yani heta nokteyekî devletekî ew e yani bêjin wek pragmatîst e yani berek pêkî wa li xerbê ye pêkî wan jî li şerqê ye dixwazin xwe ev 200 sal e vê siyaset dimeşînî yani siyaseta denga balansa meşandire aynı îro jî ev siyaset dimeşînin bi yani xerb hê nû bixwevatê ew 4 salê ku Trump li ser hukm bû xerbê ji hev xist Fransa xwe sinek tişt bike nebû Tirkiye jî Erdogan jî Putin jî xerbê baş nas kirine ku xerb leşkerekî xwe mirovekî xwe nade kuştin naxwaze de kuştin Amerîka jî her wiha yani divir da qenaeta min Tirkiye dixwaze vê rola ku Fransa girtibû ser xwe ew bigirin ser xwe mesaja din xerbê dibêjin em hazirin cendimetiya we bikin em sînorê wê li hember Rûsya hetay noktekî biparêzin wa sînorê alî Ewropa jî Zelenskî gibi ez ê biparêzin ku hûn alîkariyan bikin ev wek projekî giştî ye yani mixabin yani dünya di vê noktê da Erdogan qebûl dike Tirkiye qebûl dike ku ev rola Tirkiye ji bo wan jî bercewendiyê wan jî têda hene sebebî me got yani ji bo ku ew naxwazin tu mervekî xwe bidin kuştin û bu Tirkiye jî ev ne problem e Tirkiye xwe daye nîşan dayîn li Kafkasya xwe da nîşan dayîn li Bakurê Afrika xwe da nîşan dayîn îro jî dixwaze vî li hember Rûsya jî dualî dileyze û hev nas dikin lê baweriya xerbê yani baweriya Amerîka ne bawer e ku bi Tirkiye hebe menfaetê hev beşin menfaetê müşterekin li gova menfaetê xwe müşterek
حتى كريك هر بمشين النظام بس بله ل تشتيك ادوين ابا سباس بله سپاس خوش کک نظیر تو چه بیجی خود يعني كاك سالم هنك تشت قوتن وبراستي جيوانا جي خدبون اوان نرينا هالوستنا يكشي تركيا اندام الناتوي وبامريكا جي ميكانيزم استراتيجيك افا كريبون يعني لغور قوتنا غريك لغور ناتو ولغور وي استراتيجيا كو بامريكا ركري وغريك لغور وي حركات بكرا لي تركيا ذيا ناك تركيا ده هر فرسن ديده دخوازه بيجكو از دوی شر اوکراین و روسیا ده بهترافم از دخوازم وان لهد بینم از دخوازم وان وی شر بسکنینم لید اصل خوده هم پیوندی خو به اوکراین ره د دومینه هم جی پیوندی خو به روسیا ره د دومینه و اوان پیوندی خو جی دیجی ولاتن دیجی یکیتی اوروپا و امریکا بکارتین يعني وقت ام قش دزانن پیوندی وانی به اوکراین رو وقت سالم جی فرمو کر متوره وان تیاره ای بی ای سی هادی بیجن جوان رو ویا نزانم چی گلک نوال وان دکن درونر متوره وان اوکراین چه دکه جو اوکراین دستینه يعني بي اوكرانيا اگر اوكرانيا وان متوره نده نکارن وان تیاره بي انسان چه دکن دویش جی کدن جا امریکا بستینه نظام جوالاتی دنی بستینه او جی نخوازن ایرو محتاجی هرن بر دریه امریکا بیجی کوان متوره بدن جا آلیه دنی ده پیوندیه وان بر روسیا رهاتیه گرتن روسیا وان حسیر گرتیه ده پیوندیه خوده يعني سلاح دانوان وك ام بيجن او اس 400 جعل يدني دي بيوندي واني ابوري قالك يخرطن يعني وك كاك سالم جي قول 3 مليار دولار دي دمكي كرت كتي بانكي تركيا بحزارة مليونير روس ايرو هاتنه للروس لتركيا بيجيبونه قشتكا بفاليزا پرا آنين ودري ودخن بانكي تركيا يعني دفدري دو تركيا دخوازي وي پره رش ديسا بكاربينه بوي پره رش ديسا اكونوميا خو بسر بخه پیوندی خو بقرنازي هم بأوكراينا هم جي بروسيا بردوام بكه وفان پیوندينا بفسدمي كو امريكا وولاتين اي اوروبي كو اليكاري اوكراينا دكن دوياد بسر نكفن دوي اليكاري دي بسر نكفن لتركيا دوی درید شاشه تركيا چوقيسي بهز ببيجي چوقيسي بخوازه لدردورا خو امبيجن او لكاريه بگرد هر مثلا قبرسي مثلا باشور مثلا روج آوای كردستاني يعني تركيا پیوندین خوی ای ناو نتوی به پرسگریکا کرو اندکسکریه بفگريداي يعني منفعتا كردات دو كدري دهبه وتركيا هري تام ديجوان او هفكاري بوان ولاتي دين الربك دويدري دي از بخو باور ناكم كو نا امريكا نجي يك جوالاتين اي روج آوا باوريه بتركيا ارتينن بلكي هنك ايرو منفعتي وان وكاك سالم جي قوت بيوندي وان بتركيا بردوان بن شخوا ای مثلا روسیا و اوکراین هر دو جی دشاردن هر دو جی نخوازن ترکیه yani جوان پیوندیه که هنه بپار بمینن هر دو جی دخوازن بردوام بکن لی ولاتین ای روش آوا و امریکا اوه ایفاده ترکی بستینن ترکیه بوی اوی و جناوا و مجاری و پرسی و خلاص نبه اف د پیشتی و به مجارکی اساسی کو ترکیه او ابلوکای کو لهمبر روسیا هاتن کرن اوام بخوا یکو جی رعایت نکریه و بکار آنی کو اکونومیا خوا و اکونومیا روسیا نهل تک بچه
Yani evana net işte büçükün ku yekitiya Avrupa, NATO, Amerika, İngiltere, van welata gişa li hember Rusya em bêjin biryar dayî ku van wê têxinava ablûkê lê Türkiye derin veya kul dike, derin nav bi têkiliyê xwe berdewam dike. Dijî van helwestê pêngavta vê jî evana ne Amerîka ne jî welatên Rojava yek û vana wê ji bîr nebin û wê rojekê hesab ji Tirkî bixwazin wê ew roj bê. بله ترکیه تشتی کو دما کو یکیتی اروپا و امریکا لسر ایران امبارگو دانی تشتی کو چوا امبارگو ایران قل کر Aynı. به ریا halk bankası و بیجن پترول فروتن و او کرن نهاجی aynı hemen تشتید که لی دما دکه دزانه کو بالانسا دنیای با اوایه کیه کو امریکا جی ایرو نکاره زیده دنگی خودر خه نافازه ترکیه تیکه و چنگ روسیه یا جی وی دمه دوی وارده ایران هین اوکتره یعنی بیجن طرفوی دیاره لی ترکیه بوان اوا لی روژکی و او روژی روژکی وره کو çava ana mesela Halk Bankası tabi adalet carna gor siyaset edişole heci dava encam ne daye jiber ku rewşa siyasi desna de loma encam ne daye ve viyaji evji ve ev kirin nahal gor istatistikên emlakê her sê xaniyên ku ji Tirkiyeyê tê firotin Rûs dikirin. و تکنوکرات وانن خورد ین کو جوان ین کو اون کو هینه زیانا بچک روجاوایی بونه گشتنا جدرندن برکو جی لوانتن بیه اوجی ریا ترکیه دگرن ترکیه جوان تشتاجی استفاده که لی یا دل ترکیه دیسا برکو روسیا her دیرو کاواندا نیارکی evet yani pişkiriye Ukrayna ke le yani dünya maksimal yani derece her ev duazı ve her dualiya ji fayda bebine o wan balansajı baştı zanın yani zanın kinge ve çoğab kin ne vaha buna ve vaha tabi ne gar yani bava kidin ve tabi gar yani le dünyanın ku evşar he ne beliye ve çoğab he ve Çin çoğab elvesteyne kare mazlum bebe kare u bebe yani hazar hesap tekirim. Jberuye hesabı Türkiye bir avay tekirim. Lo maku ha bejin bütün din açın ser Türkiye. Em derbasi mjara sisiya bibin. Mjara meya sisiya persiye ez vaha formüle dikim. Xerciyen NATO'ye di sala 2021 de istediği 5,8 زیده بود گیشت 1,18 تریلیون دلاری پشتی ایریشا روسیای لسر اوکراینا همو ولاتین روژاوا دیار کرن که و بودچه خویا لشکری و زیده بکن آلمانیایا دالی خرجین لشکری ده هرتم به احتیاطه که پشتی شار دودیه حتی نها تی هرتم de meselenin evde nafazı mesela askeri xort bike acı bejin yani evek wane hatta belki vere birave yani gelek waran da meselenin silah frotine de Almanya heri velate ku be ihtiyate لی سه روز پشتی ایریشا روسیه دیار کرد که و 100 میلیارد اورو فونک تایبت 100 میلیارد اورو فونک تایبت جبو مدرنیزه کرنا پاراستنا خواه و وقتینه همو دولتین روجلاتا اوروپا یه بالتیکه یه اسکاندیناویای دیار کرن که و بودچه خواه لشکری زیده بکن دولتین روجاوایی حتی درکه بودچه خواه دا شفافه پشتی وی شری دولت وک چین، کره باشور
Bakur, Japonya Japonya jî bütçeya askeri ve zêde bikin. Rusya mexzena xwe ya sîlaha ku vala biye wê tije bike. Ev hem ji bo aştî sulha dünyayê xeter e û heman demê de bütçeya ji bo refah, sihet û perwerdeya millet kêmtir bike. Hûn vê trendê, vê modeyê yani vê evê çawa dibînin. Pêşaroja aştiya dünyayê wê çawa be. Keknezî tişte dest pê bikin. Başka van demê dawîn de lêkolînek li Swêd hatkirin dixwazim ji wê dest pê bikin. Lêkolînekî gelekî balkêş bû. Bawerim we jî xwendiye ew li ser bûyê. Enstitûya Lêkolîna Aştiya Cîhanî ya li Stockholmê lêkolînên xwe encamê lêkolînên xwe ê çekbûyîna dünyayê û çekfirotin û çekkirîna dünyayê eşkere kir. Yani wek te jî fermo kir kakê Mimtaz yani di esasê xwe de di van salê van 5 salê dawîn de çekfirotin û çekkirîn gelekî kêm bibû. Yani 4% 5% em bêjin kêm bibû li tevaya dünyayê. Lê li hinek welata wek li Rojhilata Naverast û wek li Hindistanê û nizanim hinek welatê din prosentê dinê jî bêtir bibûn ku zêde bibûn ku li wê derê çekfirotin bêtir hatibû bikaranîn. Yek jê li vê derê mere encamekî çi ji vê ya derdixi yani çekbûyîna a dünyayê yani xwe bi çek dike dünya xwe bi çek dike tê çi maneyê? Bi amîhînê ew tendensa ku dünya pirsgirêkên xwe ne biriya çareseriyê lê biriya şîdetê biriya sîlehê dikarî çareser bike ew tendens hînê li dünyayê xurt e û belkî hakim e. Ev encamekî ku em karin ji vê derxin. Duem îro yani di şerê Rusya û Ukrayna de hat fêmkirin ku yani em bê wek Kak Salim got yani dünya hat em bêjin demekê tirsekî mezin ket nava dünyayê. Gotin îhtimala mezin ve şerrekî berfireh nükleerî wê çêbibe silahê nükleer wê bên avêtin. Eveya jî dünya xist nava qelqeleyekî mezin. Îro gelek welat bi silahên nükleerî hatine pêçandin. Ewana xeterekî gelekî mezin li ser dünyayê. Yani ji aliyekî de em bêjin yek destê xwe bide nokteyekê dövmeyekê lêxe dünya dikarî têkir. Ji aliyê dinê de van silahê wek ku ne şerê nükleerî şerê ku yani normal ku berdewam dike dikare di nava dewleta de dikare di nava milleta de berdewam bikin bu van silaha ewana îro bêtir tên firotin. Îro ewana qezencekî mezinin hem Yekîtiya Ewropa welatê Yekîtiya Ewropa difroşe û hem Amerîka di vê îstatîstîka ku hatiye kirin a li Stockholmê yekemîn welatê mezin ku çekê xwe firotiye Amerîkayê. Dûr Rusya dûr nizanim Çîn û dadkeve heyatê Swêd û Almanya û nizanim wekî dine yani. Lê a herî balkêş ev ku evan yani di wexta dema ku dünya çekfirotin li dünyayê kêm dibe li Rojhilata Naverast firotina û kirîna çeka bêtir dibe. Ev jî divê em wek yani milletê Kurd bindest ku em li Rojhilata Naverast dijîn divê eveya em pir baş zanibin ku pirsa me bi pirsekî aşîtî wer rehet asan çareser nabe. Yani devletên dagîrker
devletên dagirker xuyaye ku xwe bi çek dikin li hember Kurda. Kurd îro heger دوێ استراتیژیا xwe a netewî de berê xwe nedin siyaseta a Rojava û Amerîka û wekî dinê wê nikaribin li hember dagîrkerên Kurdistanê pêngavên ê demokrasî ê aştî ê netewî ê rêzgariya netewî bavêjin. Yani dikarin wan di demekî Kurd de wan bixeniqînin. Nemaze îro yani İran bûyî welatekî dewletekî terörizma dünyayê îdare dike. Terörizma dünyayê bi finanse dike, bi çek dike. Ji aliyê dinê di Tirkî û Daeş yekin, aynê yekin. Yani ne ku alîkarî dikin, Türkiye û Daeş yekin. Daeş hege Türkiye neba Daeş nikarî bû li rojhilata navrast ne li Sûriye ne jî li Iraqê pêngav bavêtaya. Bi amê sereke Türkiye bû ku ewana bera ser serên Kurdan da li wê derê xwest İslamiyetê bi quvvet bike, Kurda têk bive û dîsa wek berê împaratoriyekê ava bike. Yani bi destê İslamiyên terörîst. Evaya giş ve dedin ku vê çekdarî, çekkirina hêza li rojhilata navrast metirsiyekî mezin ji bo Kurda, ji bo Kurdistanê. Divê çerçeveyê de divê Kurd bifikirin, helwesta xwe zelal bikin û yekîtiya xwe ava bikin ku bikaribin li vê derê li hember dewletên dagîrker bi welatên ê wek Rojava re bikaribin daxwazên xwe bicî bikin. Spas. Gelek spas. Hoca tu Belê ez jî çend gotin bêjim û cenabê te jî û ketnezî jî amaje pê kir. Çek tendensekî ewa heye çekdarî pêşveçê dunyayê û çêkirina çeka tê vê manê ku ew dewlemendiya civakê beşek ji vê dewlemendiyê divê ku pê çek were çêkirin. Çek bi xwe aletekî pîs e pê însan tê kuştin. Loma jî hani çêkirina çeka hem tirabî beşekî îmkanê civakê seferberî vî tiştî dikî û tiştekî pîs pê tê çêkirin ku însan bûyî aletê têne kuştin. Loma jî yani çekdarî û sazûmana çek zêdekirinê bêşik nayê qebûl kirin. Lê hevalo divê ku em hinek tiştê dinê jî bibînin yani sistemên totalîter, sistemên dîktatör mekanîzmekî wanê ewa tune ku bi demokrasiyê islah bibin û dev ji vê êrişkariya xwe berdin. Tun mûne tune. Yani sistemê totalîter, sistemê dîktatör bi mekanîzma xwe ya hindirîn a demokratîk islah nebûne. Her hatine şikandin. Yani yekê derve hatiye ew şikandine. Şikandin jî çek e. Hinkiya çek bikaraniye û ew şikandine. Yani ev realîtekî ye. Divê noktaya NATO xwedî fonksiyonekî gelek hêja ye. Xwedî fonksiyonekî gelek qenc e. Tabii NATO jî finansmana NATOyê jî bi xwe ew e. Yani bêjin ewlekariya kolektîv bi xwe hindik ew parî erzantir e. Ku her welat rabe bi milyara bide çeka û wan çeka pêk bîne sistemekî kolektif ya ewlekarî vî tiştî erzantir dike. Erzanbûyîn tê çi manê? Tê vê manê ku îmkanê civatê beşekî jê jî nevkare ji bo însana, ji bo perwerdê, ji bo sihet û nexweşînê, ji bo pêşveçûna teknolojiya welatê xwe bikarbîne. Loma jî di her halûkarî da NATO tiştekî pence sistemekî kolektif ya ewlekariyê
tine vücude diktatörê wek Putin çavtirsî dike ev mesrefê çekdariyê kêmtir dike lê bivê nevê divê ku her dewlet yê endamên NATOyê ji sedî di do dewlemendiya xwe bide vê fonda ewlekariyê ev jî realîtekî me ye mixabe yani hetanî ku xerabî hebe divê qencî xwe li hember xerabiyê karbe biparêze û îro jî xwe parastin bêçek nabe. Spas. بله تنه بخوازم اوکی بدم کو کاک ممتاز نورمال بری دست پی بکه از خوازم دو کلمه بجم و بله دست پی کرم بکه که yani. Kusurena nar yani. نه کرم که Kako yani kak salim amaja pekir le خوازم ویا حتی دولمنتر بکم. İro yani sale noti beter sale noti verde her demez bahsa sale noti büküm je noti o verde persa şiddeti bikar anina şiddeti bikar anina çek bu ye perseki kolektif yani meşrukirin ve بدست ناتو و ولاتن اوروپی کو ببریارکی هفبش دیجی دیکتاتورا وقتا کو بکارتینن مشروعی و امبیجن جبون برجواندین ملتین بندستو و کسین کو امبیجن وک yani milletin büçük ku dixwazin azadî bijîn û milletên bindest ev jî ji Yugoslavya ji mesela ji pirsgirêka Yugoslavya dest pê bû NATO biryarek stin ku ew di çerçewa yekîtiya milletan de vê pirsgirêkê wek pirsekî kolektif a demokrat welatên demokratîk li hember dîktatoriyal li hember welatên zorkar dagîrkar li hember wan bikar bînin û vêya jî di vîjdanê milleta di vîjdanê hemwelatiyên welatên demokratîk de meşrû bû ev piştî li wê derê bikar anîn dijî Seddam bikar hat her çıkası bedeli me biji li hember Kaddafi bikar anîn li hember em bêjin Misrê bikar hat di çerçewa a çê dibêjin ew pirsa vekirî a welatên Ereba ku dest ji Tunîsê dest pê kir yani şiddet êdî bûyê pirsekî ne ku welatekî tenê bi serê xwe dikare bistîne heger wek Rusya bi serê xwe bistîne we çaxê dünyayê gişî dide pêşiya xwe lê heger wek Amerîka û welatên Xerbê û ku bi yek di nava em bêjin yekîtiya milleta jî di bê guftûgokirin û bi piraniyê bêqebûlkirin şîddetê bikar bînin ew şîddet meşrûyê û ew şîddet di vîjdanê xelkê de êdî tiştekî baş tiştekî rast tê qebûl kirin. بله د مثلا عراق دا وصابو yani دوی مسئله ده و مثلا داعش ده جید دیسا هنی تشتو yani بجن لگور اوا یکتیانه توان تبگریا از دخوازم وک اوکی ببیجم انها ناتو جی ام دبیجم الوedere ve normal pivana normal ya ku her velatê endamê NATO'ye divê gere 2% xub silah bike her sal yani bêjin 2% ji parastinê ra veqetîne parastina eskerî erê lê heta niha tabii mesela 2% Amerîka belkî 100% Polonya'ya ew tiştekî din yani الگور ekonomiya wan herkes الگور ekonomiya xwe 2% lê gelek cara da jî gazin tê kirin ku di nav NATO de
endamên welatên NATOyê nakin. Ya par îstatîstîkê wê heye here were 4 welat ku seriya 2% vêjin bütçeya xwe ji bo parastinê veqetandiye. Ji du Amerîka Polonyayê tê, piştî Polonya İngîlistan tê û ya çara Xirvatistan e. Welatên din ê hemî ji 2% kêmtir ew kirine. Lê diyar e îsal piştî ev êrîşa Rusyayê li ser Ukrayna ku berteka herî mezin jî welatên Rojhilatê Ewropa nîşandan yên ku berê nav sîstema sosyalîst de bûn ku dizanibûn ku Rusya di wirda ser bikeve wê dor were wan û hemî welatên din bêyî Polonya wek nüfusî ji xwe nezêdene, wek erd jî nezêdene. Yani ji bo Rusya ne problemek gelek mezin bûn ku kontrola wan bike. Yani bêjin bi ser bikete yani bêjin her halde ve sistema Avrupa bawayekî din wê nû ve bata ew kirin nîzam kirin. Belê em derbasî pirsa xwe ya çaremîn dibin. Türkiye di iktidara AK Parti'ye de û beriya salên 2010 bi şiara bi cînarê xwe re sıfır problem xwest li hev bê. Bi cînarên xwe yên bi problem re jî ket diyalogê. Bi hêviya wê bikeve Yekîtiya Ewropayê heta mihewela kir ku pirsgirêka Qibrîsê jî bi awayekê çareser bike. û bi vê rengî pêşî li vetoya muhtemel a Yunanistanê û Qibrîsê bigire. Wê demê Beşar Esad û Erdogan birê hev bûn. Bi hev re tatîl dikirin. Lê piştî bûyerên li Bakurê Afrika rûdan û xwegihan gelek welatên Ereban ku jêra dat gotin Bahara Ereban di polîtika derve de Türkiye bi hemû cînarê xwe re bû problem. Lê niha Türkiye dixwaze vegere beriya salê 2010. An bi hemû cînarê xwe re rengek bi renga li hev were. Çi bû ku Türkiye vedigere siyaseta xwe ya 15 sal berê. Kek salım eşte dest pê. Böyle. Yani Türkiye ve devletteki heremi خودی امکان مزنه و مسئله بهارا عرب کو مدستیشان کرد دوی نقطه آدیتاجی خودی ادعا کی مزن بو او وقتا که ترکیه که انه در جغربه برداو و هنک پیلان و پروژه نو چکر ای که ترکیه تشویقی بی تشتی کرد او بهارا عرب او حرکت بو او حرکت دبنی پیشنگیا اخوان دا جباکوری افریقای دست بکات هات حتی شامی ترکیه دوی نقطه دا او خوب پرچکی حرکت اخوان حکومت AK Parti خو روسا حسبا و خواست جوی استفاده به او امکان خوی تاریخی او جغرافیا عثمانی جاردنه لسر جغرافیا به مقتدر و حکم خو بدومینه yani ev malume ev prose hat 1911 da li Şamê xetimi ew xitmandin Türkiye jî ket nuqtekî xerab Türkiye bivê nevê ew angajmanê ku berê ketbû navê nikar bûnê li gor wan angajmanê xwe ew siyaseta xwe bidomîne rabû bi Misrê ra bi İsraîl ra ku tê xwanê wê bi Şamê ra jî têkilê xweş bike lê di wir de divêk em nuqtekî dinê jî bibînin yani Rusya jî
de heman demê de Rusya û İran jî li heremê gelek mewziya zift kirin. Yani îro tiştek em dibînin li heremê İsraîl hinek proje nû de pêşiya xwe, yani İsraîl ewlekariya Suudî û wan dewletê Amîrat girtiye ser xwe. Vana tev di binê şemsiya İsraîl de cî girtine bû ku taluka esasî İran e. Ev fonksiyona İsraîl ji bo Amerîka jî rêxweş dike, ji bo Amerîkayê hewce nake eskerê bişîne heremê û li hundir bikeve tengasî. Tê xwanê kirin ku ev fonksiyona İsraîl bi dilê Amerîkayê jî wekû mev dibîne li hev jî kiribin. Yani di binê pêşengiya İsraîl da cephekî hatiye vekirin. Em Kurd divê çavî lê binêrin. Qeneta min ev bu milletê Kurd tişek qence. Bû ku armanca esasî ê vê hevgirtinê İran e. Yani kivşe ku İsraîl nahile ku İran bibe xwedî çekê nükleer. Bû ku ev imkan keve destê İranê milletê İsraîl ser axa İsraîla nûkaya binî qir bibe. Yani İran bi vê îdeolojiya xwe yani kare tiştek ewa bike. İsraîl xwedî vê hişmedîtiye û nahile ku İran bi xwedî çekê nükleer. Devletên heremê jî Suudiye û wan Amîratin ew jî berjewendiya wan û İsraîl hevbeş e. Tehdîta İranê li ser wan e jî, tehdîta İranê li ser milletê Kurd e jî. Ev fonksiyona İsraîl qence ji bo devletên û gelên heremê. Türkiye devletekî pragmatîst e. Yani vî 200 salê dawîn me dît ku her li gor balansa hereket kiriye. Îro jî vê dimeşîne. Yani gelo wexta em bêjin vegeriya eyarên berê, yani ew gotina eyarên berê jî gotinekî ew e. Yani dê me münaqeşeke eyarên berê çi bû? Türkiye ti carî xwe nes Partiya Xerbê. Pêkî wî tim şerqê bûye. Îro jî domîne. Carna kare alîkî vê mêzînê girantir be. Yani îro jî wexta ku vegere eyarê nû mebest edin ew e. Yani xwe nêzê Xerbê dike. Yani divir da em Kurd divê ku xwedî hişmedîtikî netewî bin, berjewendiyê xwe netewî parêzin. Taluka me ya îro milletê Kurd berjewendiyê wê esasî li başûr xwe de îfade kirin. Parastina başûr ji bo her çar millet perçê Kurdistanê wazîfa yek em e. Başûr were parastin. Ew başûr jî ji taluka esasî İran e. Taluka esasî ku pêgirtê İranên hêzên heremî çi PKK çi Şîan e hêzên êrişkar evin loma jî pêwîst e em xwe bigihînin cardinê vê sîstema ku ya jî ewa ewlekariya ku di binê şemsiya İsraîl da tê pêk anîn û berjewendiyê me jî dûr dabin. Spas. Bele spas xweş. Tek nezîr. Te bahsa kak min tas te bahsa ew sıfır tolerans, teoriya sıfır tolerans kir. Yani Slogana sıfır problem. sıfır problem. Slogana Erdogan ya salên beriya 2010 Davut bu. Ser kitaba, ser kitap jî hat nivîsîn. Davutoğlu nivîsî kitap. Yani ew teoriyekî ne li gor bejna Tirkî bû.
ne li gor bejna dîroka Tirkî bû, ne li gor bejna helwesta dîrokî ya Tirkiye bû. Çünkü nol sıfır problem dixwest bi van dewletên dagîrker ê Kurdistanê dagîr kirine bi esasî ew bû, yani esasê wê ew ê bi wanar li hev bike nehêlû Kurd bibin dewlet. Di wê demê de yani helwesta ku Kurd garibin bibin dewlet, berjewendiyên Kurda bi ber dewletbûnê bi ber berjewendiyên statûyê ve derê gelekî bihêz bû, berz bibû. Ew jî stratejiya a dewletê bû, dewleta Türk bixwe bû ku yani bi van dewletên dagîrker ê cîran re qet problema nekin, bi li hev bikin û nehêlin Kurd di ber xwe bidin, tiştekî bi dest bixin. Lê dîroka Türk rê dayî ku nikarî vî tiştî bike. Yek jê mesela yani wek Kak Selim jî fermo kir di mesela Bihara Erebî de ku wan xwest biriya İslamê û biriya Exwan Müslîmîn li welatên Ereba û wekî dinê desthilatdar bibin. A duem li xwestin li Qibrîsê dewleta Qibris ji aliyên gelek welata ve bê qebûlkirin meşrû bibe. Ji aliyê dinê de mesela qirkirina Ermeniya ku li dünyayê popüler bibû li gelek welatan li gelek meclîsa dihat qebûlkirin weya jî berteraf bikin. Yani her çar dewletên dagîrker li hev bikin, problem di nava wan tune bin. Li ser mesela Qibrîsê bi Yunanistan û wekî dinê Rwana jî bêteraf bihêlin û mesela Ermeniya jî dê karibê dünyayê ji ser wê helwesta wan bi paş divegerin. Bibêjin em welatekî aştîxwazin û nizanim çinin, lê Tirkiye nikar vêya bike. Tirkî hebûna xwe berî me berî demekê me behs kir dîsa, Tirkî stratejiya xwe a dervê welat, a derve, stratejiya derve, peywendiyê xwe derve bi pirsgirêka Kurd, bi pirsgirêka Qibrîs, bi pirsgirêka qirkirina Ermeniya ve endekse kirî. Yani pêv girê dayî. Ji divê çerçevê de peywendiyên wan bixwazin nexwazin wê dijî berjewendiyên evan welatên ku alîkariya vana dikin. Bi hatina Amerîka û welatên ewan ê müttefîk hatina wanî Rojhilata Navrast plana Tirkî tamamîle têk çû. Tamamîle têk çû û berê xwe da van welatên ê ku em bêjin dîktatörün, dîktatöriyê diparêzin wek Rûsya wek nizanim ku İran têkiliyê xwe bi İranê jî xweş kirin û xwestin bi riya Daişê evay helwesta Amerîka û ê wekî dinê têk bibin li Rojhilata Navrast. Şuxa êdî nema karî bûn ewan tişta jî biparêzin yani bi Iraqê re, bi İranê re, yani têkiliyê wan dîsa jî li ser mesela Kurda bi min neyhaştî wê asta ku şerê hevdû bikin. Problemekî wanî mezin di navbêna wan dewleta de dîsa jî tune ye. Yani di tarîxiyan şuxa tune bûye daîmî müdaxeleyê nava hevdû kirin û wî heqa jî dane hevdû ku müdaxeleyê nava welatê hev bikin. Mesela Iraqê wî heqa daye Tirkiye ku çend kilometre bejdar bibin. Sûriye jî aynî wî tişta dabûye. Yani bi peymana Ankara û Adena ve ewan heqa dabû Tirkiye ku müdaxeleyê nava wê bikin. Ji bo çi? Ji bo pirsgirêka Kurd e. Di vê çerçevê de ew teorîkî ne li gor bejna Tirkiye bû. Di vê derê Kurd ez wanî bêjim tişkî din hebe em dawî karim berdewam. Bele yani esasê xwe da teqabûlê ew ê dikir. Ew beriya 2010 daha Tirkiye dixwaste keve Yekîtiya Ewropayê û bernamekî wisa dabû pêşiya xwe.
Bizan hayata xwe nikarin beşdarît Ewropa. Ya werhasıl hem peyma meyman hatin imza kirin û ew pêvajo dest pê kir ji bo ku ew bibe diviya bû têkiliyê wan û Yunanistanê xweş be. Têkiliyê mesela Kıbrıs bawekî divê gere bê hel kirin. Bên di mesela Kurdistana Iraqê wê çaxê Kurd li ser axa xwe bûn û xwedî ewek bûn. Xwediyê destkeftiyekê bûn. Ji bo viya jî ew bike dixwest Sûriyê re têkildar be û yani bên ew bû yani bêjin dîsa karê pragmatîk jî niha jî eynî wî ewî dike. Yani bêjin dema ku meriv tarîxa dinya re piçek pir balkêş e nehê adarê Serok Cumhurê İsraîlê hat Tirkiyeyê ku yani vî awayê xwestin ku ew nakokiyên ku divan demên dawî ku Erdogan bi xwe afirandibû ji kêm bikin. Bên çardê adarê yê Yunanistanê hat. Mitsotakis hat. Bibên divê demê de ew mehkema Cemal Kaşıkçı xwestin ku dewrî Suudi Arabistan bikin. Yani em bibêjin weke ku meriv karkekî teslîmî gur bike ku ya bêjin nîşaniya Cemal Kaşıkçı bi xwe gotbû edaleta Tirkiyeyê re wî awayê bi nav kiribû. De heman demê de bi Misir re têkildarin ku bêjin gelek salan tedî wextê Rabîa destê xwe çar pêçikiyê xwe Erdogan ra dikir ew çar pêçikiyê xwe daxistiye û niha lê rêya digere ku nûva têkiliyê wan çê bibe. Di wî warî de jî bawer dikim gava vetine meslahatguzarekî tespît kirine ku wê yani têkiliyê wan dîplomatîk jî tune bû. Werhasıl niha jî nedûre ku piştî Rûsya ket vê evê Erdogan ana dihesibîne Rûsya dema tune be li wê derê niha hêz Esad e dîsa û Amerîka li wê derê ye. Sibê roj meriv nizane siyaseta dunyayê çawa digere Rûsya eceba wê pozisyona kevin karibe pêk bîne wek tedbîren ji bo ku Kurd dîsa li wê derê nevên xwe dît tiştekî bi Esad ra yekser têkildar e. Esadê ku dibêjin di vê rewşa herî xerab da ku bêjin gelek erdê xwe nikare kontrol bike bi xêra Rûsyayê li piyaye ew Esad naxwaze hîn navê Kurda têkeve Kanûna Esasiya Sûriyeyê. Werhasıl yani mixwest balê bikişînim polîtika dagirkerên Kurda ku wazê çawa ji wan re lev tê çawa karin vegerin eyara bigarînin. Min bi wê münasebetê xwest vê mijarê jî em yani ew bikin. Em derbasî mijara xwe ya dinê bibin wek hûn dizanin navenda xebatên Kurdî di derbarê Kurdî de li Bakurê Kurdistanê lêkolînek encam daye. Yek ji xala herî balkêş a xebatê ew e ku piraniya Kurdan çi kurman jî çi zazakî be daxwaza perwerdeya Kurdî dikin. Lê di heman demê de rêjeyeke kêm a Kurdan bi zarokên xwe re Kurdî daxivin. Hûn lêpirsînê û encamên wê çawa şîrove dikin? Kêkina zî ji te dest pê bikim? Keko pirsa ziman li Bakurê Kurdistanê pirseke esasî, pirseke biryardê. Bi amê li Bakurê Kurdistanê pirsa ziman duwarê wêraniyê de ye, duwarê malxerabiyê de ye, duwarê têkçûnê de ye. Yani
چقیس ام بیژن داخوازین سیاسی از وی وقت داخوازێکی سیاسی دبینم ئێکو دبێژن ئەم دخوازن کوردی ببێ زمانی پەروەردە وەک زمانێکی سیاسی ئەز شیرۆڤە دکم بێگومان ڕاستە یعنی ئەو هەلوەستێکی ڕاست دجی دەیە divê ئەو ببێ لێژە ئالیە دەنێ دو وەکتە گوت yani gelekî balkêşê divê em bêjin lêkolînê de mesela ji zilama bêtir jin bi Tirkî xeber didin. Yani bêtir jinên Kurd, jina Kurd bi zarokên xwe bi Tirkî diaxive. Ev mijarekî pir esasî ye di dîroka Bakurê Kurdistanê de, di dîroka Tirkî de. Tirkî ji avakirina xwe heya îro di stratejiya dewletê a netewî de xwestiye jina Kurd bi Tirkî biaxive. Xwestiye jina Kurd xwe wek Türk bibîne. Xwe wek Türk binav bike. Xwe wek Türk hereket bike tev bigere. Di vê mijarê de her çi qas kêm bijî bi ame dewleta Türk divê stratejiya xwe ya asîmîlasyonê de li ser pirsa jina Kurd bi serketî. بله Dibêje mêrê Kurd ji jinê bêtir bi Kurdî diaxive. Ew jî rastiyekî me ye ku li Bakurê Kurdistanê bêtir zilam bêtir mêr di pirsa siyasetê de bêtir jina aktif bû. Divan salê dawîn di jin gelekî aktifin lê bi Tirkî aktifin ne bi Kurdî aktifin. Yani helwesta xwe siyasî a netewî heger hebe bi zimanê Tirkî didin diyar kirin. بله بله Pirsa ziman wek min got pirsekî netewî ye. Divê ji nakokî û pirsgirêkên siyasî ê partîtî bi dûrketî bê şîrovekirin. Divê Kurd Bakurê Kurdistanê ronakbîrên Kurd, partiyên siyasî, dezgehên sivîl, yeko însan xwendevanên Kurd li ser vê pirsê kûr bibin û bi helwestekî netewî nêzîkî vê pirsê bibin. بله Ji bo min gelekî balkêş e. Ez belkî gelek carî jî vêya dibêjim. Min ez nizanim divê ji bo vê înstîtûyê bive ciyê lêkolînê, mijarekî lêkolînê. Acaba çend welatên bindest ê dünyayê wekî Bakurê Kurdistanê wek Kurdên Bakurê Kurdistanê heyranê zimanê neyarên xwenin. Heyranin ku xwe bi zimanê neyarên xwe xwe bi zimanê Tirkî qure bikin û xwe wek modern rê bidin. Acaba çend millet hene ku heqûsî xwe ji milletên serdest kêmtir dibînin, zimanê xwe kêm dibînin, şexsiyeta xwe kêmtir ji ê netewê serdest dibînin. Ji bo me veya ciyê gelekî û mijarekî a lêkolînê yê li Bakurê Kurdistanê. بله Divê çerçevê de yani pirsgirêka ziman heger em seferberlikekê heger wek meselakî millî destpêka çareseriya pirsgirêka Kurd û Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê em mesela ziman derxin pêş û wê bikin mijara esasî a yekem ji wê dest pê bikin ew ê rê ji hevkariya hêzên netewî re wê rê veke. Ew ê rê ji çareseriyê re çareseriya pirsgirêka Kurd û Kurdistanê re wê zelaliyekê ava bike. Wê daxwazên Kurdan bêtir derxin pêş û ew ê di raya giştî a cîhanê û heta ez karim veya jî bêjim di raya a giştî ya Tirkî de jî kêm bijî wê wek xebatek wek tekoşînek wek daxwazek rast bê dîtin
ve her vaha yani هنك نوت قرتو من دخوازم لوان بنرن mesela geleki balkeşe دوی ليكولين دي مثلا وك ميردين كو عرب جي لهنن قالك ملت لهنن سوريانين عرب وكيدنين زماني عربي جي داخذن اوان بلا اوان جي خواستن کو زمانی کردی به زمانی کی پروردی بالکش پیوست لویدری ام کرد تشتکی لویدری فیر ببن دوی ام دخباتا خو از زمان ده کو وقت مگوت وقت پرسگریکا یکم ام درخم پیش دوی ام وان بکاتین کردستانی وقت عرب وقت سوریانی اموان جی بوان هفکاری بکن ببین زمانی وجی دوی به زمانی فرمی دوی به زمانی پرورده ای او جی حقیقه یعنی ام وانا بکن آلیه خواه اویا پیویسته veya xabateki cidi ji aliye dinê de divêya bive meselakî seferberî a netewî divê tevgera Kurd a netewî li Bakurê Kurdistanê ronakbîrên Kurd li xwe verqilin bi Kurdî biaxivin bi zarokê xwe bi Kurdî bixeber bidin ez nabêjim veya çareseriya esasî ye lê yani destpêkeke bêguman yani ziman bi strüktüra zaman ve a resmi a fermi dikar bijî eger bi wî zimanî tu xebatê biku maaş jê bigire tê wî zimanî fêr bibe lê ew wî zimanî tu pera nedite tu xebatê nedite tu tişt berjewendîkî te tê tu nebe tu Kurd bijî tu hêdî tê pasî bibe tê wî zimanî ji bîr bike divê em ji bo statûyê bêguman divê em xebatê bikin lê pêngavekî mühim heye mesela Kurd dikarin veya bikin xebata esasî ji bo siyasiya xwe ji bo partiya xwe ji bo helwesta netewî ji bo xebata Kurd û Kurdistanî li deriyê xelkê bixin bibêjin bi Kurdî bi zimanê xwe bi zarokê xwe xeber bidin herin du deqa wan xeber bidin sohbet bikin ma dünya xera nabe her ro li qehwar û dinên û nizanim çi dikin bavo herin li xaniyê xelkê bixin ewana jî Kurdin li hêviya wenin herin wan xeber bidin herin bêjin bi zarokê xwe bi Kurdî xeber bidin eveya we binaskerî jî bide we hêviyê ji xelkê çê bike vayê hinek însanê min siyasî tên dibên bi zimanê xwe xeber bidin yani pirsgirêka ziman li Bakurê Kurdistanê wêraniyek mezin di nava Kurda de ava kiriye yani bi milyonan esil Kurd ava kirinin eslê wan Kurdin lê axlaqê wan lê zimanê wan tevgera wan daxwazên wan xebata wan xewn û xeyalê wan giriyê wan xwarina wan bûyî Türk eveya şermekî mezin ji bo Kurda qebhete divê em Kurd li Bakurê Kurdistanê li xwe verqilin kil bibin em vî zimanî nehêlin bimire ji xwe zazakî çûyî bermirinê lê em nehêlin hema kurmancî bimire ji bo Xwedê ew ziman têk herin millet têk derin millet tune ye li Bakurê Kurdistanê ji bo ku tu bêje ji yekî biyanî re ez û Kurkê xwe em çûbûn li Diyarbekir digeriyan ji kurê xwe got em ê herin Kurdistanê û nizanim çi methê Kurdistanê dida roja dawîn kurê min ji mir got babo em hatine ku kurê min hatine Kurdistanê ê got me em çi qez geriyan min nedî yekî bi Kurdî xeber da yani ji bo însanekî biyanî ji bo yekî ji derve here bivêje evaya Kurdê û evaya Türkê tu anha ewan yek eşaretekî wiha xuya nake ev jî ji pirsa ziman e heger Kurd bi zimanê xwe xeber bidin we şexsiyeta Kurdî jî wan çê bive ew ê helwesta netewî jî wan çê bive bi ziman re şexsiyet tê guherî ev pirsekî esasî li Bakurê Kurdistanê pirsekî netewî divê ji nakokiyên tevgera nakokiyê şexsa nakokiyê hereketa ji gişî bêpar bi dûriketî bê pêkanîn û xebat ji bo wê bêkirin بله
gelek spas. Keksalım Böyle tabii şey- pırsamaya davi bir sakime maye bir sakimtir. Ama lez bikin em بله از خودم آنکدوتیک بیشم او سه سال بری ام چهار کس بون سیران تپه دیاربکر ام تقصیر سیار بون ام بورم دری چیه زانی سیران تپه تقصیر دیرکت سری چیه شوفر آنی مدبر چاملی جایدا بر آلی ولایت گران آنی اوی آنی دری چیه بجه پس یعنی تشما اواکر یعنی گو یعنی مگو امجی دیار بکرینه و تشما راست نانی tabi lavuk şakkızı şoför şakkızı yani go abi olan go tekayın başurine pıbar hukat mekir nekos prejme bistine lavuk şakkızı yani hani başvurayım Kürdi peyven. go abi me go tekayın başurine tabi me ok ver hasime periyoday em berketin yani ev kek nezir tiştê xweş gotin yani ev xebata kuatiye kirin ev Kürdistanî Center li pênc bajarê esasî yani Rihayê, Diyarbekirê, Mêrdînê, Batmanê û Wanê ku îro Kurdistan weta behsa Kurdistanê dikin Kurdistan ew herem înê dest nîşan kirin nüfusa Kurdistanê sedî heftê wî zêtir li wir bicîviye ev xebat li wir hatiye kirin yani tabi em tüm divê ewa be divê ewa be lê realîtekî heye yani di hilbijartina mehellî ya 1977 da li Diyarbekirê di kandidatê esasî hebûn yek jê ê dedekadê bû Yahya Mehmedoğlu yek jî ê Özgürlük Yolî bû Mêdî Zana wê demê ji bû dedekade parî xurt bû hêzên Kurdistanî yên dinê jî tev Rizgariye û Partî Demokrat û Kûk vesaire tev jî piştgiriya Mêdî dikirin Mêdî bû belediyê reîsî lê yekûna rayên Mêdî û ê Yahya Mehmedoğlu li dor sedî şêst bû kandidatê sisiya jî Felat Cemiloğlu bû Felat Cemiloğlu wî yani ew jî Kurdperwerekî qenc bû em rayê Felat ew jî Edalet Partîze bû em wî jî têxin serê ray dibin sedî heftê 1977 em di 2020 da sedî pêncî ray têsandin dibêjin em bi ser ketin tilîlî dikişînin dawet dikin yani Vatan bejin divê lê çil sale li welatê me tiştek diqewime li Bakurê Kurdistanê her tişt ser û bin bû kek nezîr dibêje vê hevê da min jî xwen yani dê pîrek bi Tirkî daxifin lê hevalino di 1977 da pîrekê me Kurdî daxaftin xelkê me li gundê xwe li ser warê xwe bûn li ser dewlemendiya xwe bûn hilberînekî li farqînê heşt heb banka hebûn îro li farqînê tenê bankeke ye Ziraet Bankasî yani muhaseba çil salî heta ku neyê kirin çi hat serê me çi qewimî yani îro em vî tiştî rast nikarin çareser jî bikin gelek tehrîbat çêbûne yani em vî tiştî divê bi nav bikin û li gor îmkanê xwe pey çareseriya bin çareserî me biçûk bin jî divê ku em li gor îmkanê xwe bin yani hinek tişt ê hevalo ew ê divê ku bikeve qeyda 5 sal şûnda 100 sal şûnda ku milletê Kurd bijî vê halê xwe ew ê akademisyenê me derên ew ê ser me lêkolîna bikin ew ê bêjin ya 10 kesê jîr jî tune bûn ku rabûne tiştekî qenc bigotana vê tehribatê destnîşan bikirana vê malxerabiyê binxet bikirana bigotana ev çi hate serê me yani loma jî em 10 kes bin jî 20 kes bin jî divê ku em helwesta xwe bistînin yani ez wan partiyê ku rabûn ketin salonekî Newrozê pîroz kin ez wan pîroz dikim tiştekî gelek qenc kirin
5 kes bejî 100 kes bejî em evin yani Newroza ku 100,000 500,000 dicivîne lê Kurdayetê nake qerebalıkî vikî vala ew ne Kurdayetiye ew ne Newroza Kurdaye lê em karin 5 kes li hev bicivin behsa derdê xwe bikin îro jî kek nêmet ez û te û kek nezîr em behsa derdê xwe dikin vê malxerabiya ku hatiye serê me yani em vî dest nîşan dikin mixabin imkanê me gelek qesin sê mehberê ew serokê pakê Mustafa Özçelik belavokekî beyanekî da daxwazekî kir xwest meclîsa zimanê Kurdî bicive heta min ew tiştekî gelek hêja bû nizanim gelo Mustafa Özçelik pakê piştî wî çi gava bê yani civandina meclisekî ewa platformekî siyasî ye ji xwe Keknezîr jî amaje pê kir pirsa ziman pirsekî siyasî ye yê îro bi Kurdî de axife bi zarokê xwe re bi Kurdî de axife pêş ve dibe helwestekî siyasî distîne yani em divê ku vî tiştî li gor îmkanê xwe em 10 kes bin jî 100 kes bin jî li gor îmkanê xwe bicivînin pêk bînin û ji zimanê xwe re xwedî derê yani ew daxwaziya Mustafa Özçelik divê me ji wan bipirse ji pakê bipirse gelo van hevala çi kirin yani qeneeta min ew daxwaziyekî gelek hêja bû meclîsa zimanê Kurdî divê bicive li Diyarbekirê meclîsa zimanê Kurdî divê bicive yani ev meclis divê ku yani ene ew em Swedî din samansetnik ene ewa wî em bêjin însanê ku werin kêleka hev vê meclisê bînin vücudê ew baş werin dest nîşankirin û rojekî zûtir ev meclis divê ku bicive spas spas xweş ez jî hema di gotina bibêjim em derbasî xala dawî bibin xwe wextê me jî nemaye xala dawî jî em hêrekî hema di sê deqe ev tiştekî bêjin yani bên tedê li her welatên ku mêtingehin ku kolonî ne ku hatine ew kirin bi awayekî bi rengekî ya tên yani hemî ne bi eynî renge lê yê Kurdên Bakur rastî Türkiye tenê polîtikekî dabû pêşiya xwe ku em mesela ziman bi wan bidin bîrkirin ev millet wê ji holê rabe û ve perçekî me ev mesela Kurdistanê wisa xelas bibe û ev çawa kilîta ku Kurda bikin zîndanê bû yani tune bikin bû ev heman demê de kilîta me ya rizgariyê ye jî em çi qas bi zimanê xwe bipeyvin em çi qas mesela ziman derxin pêş en dawiya dawî rojek wê ji me ra jî li hev bê wê dunya tê guhertin rewş tê guhertin lê em ji bo kulpiya bibin mesela ziman e li wê derê tiştê pir balkêş ku divê evê de ema gotinek ser wî jî bêjim yê ku ji Kurda pirsîne hejmara Kurdên ku xwestine ku Kurdî ve zimanê perwerde ji hejmara kesên ku li Kurdistanê dijîn bi tevayî ji wan kêmtir e pir balkêş ema yani êdî meriv ew çi qas alî statîstîka deqîq e lê bi rastî wek encam pir balkêş e belê em zêde ew nekin ji xwe di her firsatê de hemî hema bêje bername me panorama heftê de ziman yek xalê ku her tim em münaqeşe dikin em derbasî mijara xwe ya dawî bibin ev jî bi rastî yani her tim em siyasetê ew dikin lê gelek tiştene ku hemû însaniyetê bûyeway me jî alaqedar dikin ji bo ku em derkevin dervayê siyasetê her tim yani taybetî jî ez dema ku ez pêş bernama xwe çê dikim ya em bi dorê çê dikin kesê ku rêveberiya çarpel medyada her hefte yek çê dike yani dixwazim mijarekî ku li dervayê ew ê hebe min vê carê jî ew mesela Kanadayê ku
dixwazin ew alîkariya mirinê biryar dane ku salek şûn de wê pêk bînin. Min got em seviya bipeyvin. Yani Kanada yani plan dike kesên ku şuûra xwe wenda kirine û tê tu hêviya ku wê baş bibin tune ye û êşê dikişînin ji adara 2023 pêve dikarin alîkariya mirinê bigirin. Ev plan münaqeşeya kevne nû he anî rojeva psikiyatrîstên Dunyayê ji ber ku ev mijar bi salaye dem bi dem bi hin ewa tê rojevê lê îja mesela Kanadayê ve dîsa hatiye rojevê min xwest derbayê siyasetê yani em viya jî bipeyvin helbet ev münaqeşe ne tenê di rojeva psikiyatrîstan de ye her wiha filozof rewşenbîr her cure olperest siyasetmedar û mirovên rêzê jî di vê münaqeşeyên de alîne. Hûn wek du rewşenbîrên Kurd çi difikirin? Ji her yekî ji we re 3 deqe. Ez çend gotu bêjim. Yani ev pirs rast di civatê pêşketî de pir münaqeşe kirin li Ewropa tahmin dikim di nava devletê Ewropî de tenê li İsviçreyê ev mav heye. Yani gelek insanek eni ikna hatin noktekî naxwazin bijî. Yani ji bo ku mesela jiyan û dawiya jiyanê yani ba gelek insanê Ewropî pişkî pir tabiî ye. Tenê noktekî dibêje eni naxwazin bijî. Tabii ev gelek münaqeşe bixuratîne, pirsekî ehlaqî ye, pirsekî de warî hukukî da. Gelo insan mafyon heye xwe bidin kuştin. Yani di hukuka Avrupayê da zanî İsviçre tu evekî de cî nagire. Ne diyekî Avrupayê da ne tevê yek bûyî de nema jî ev li İsviçreyê tahmin dikim di hukuka wan de heye. Ya tiştê ku Kanadayê hatiye biryardayîn ew sala 2023 da dixwazin têrin icraatê münaqeşe jî domin yani insanê ku dwarê psikolojikî da ji bo civatê talûkene ya naxwazin bijîn tabii münaqeşe hene yani insanê ku dwarê psikolojik da xwedî problem be gelo ev mirovekî kamil e watan ne kamil be gelo kare biryar bilsîne yani pirsekî dibe ku yani sport serê münaqeşe yakin bas. Bele. Spas. Keknezîr tu jî çend gotin? بقاسي از دزانم اذا الحمي اوروبا اف مناقشه تكرن وزود تكرن ننها يعني ند مثلا 2002 دي هولندا بريارك دا يعني قانون جي هي او كسين يعني ايدي بي تداوي يعني نخوشيا وان تداوي قد تنيه حكم مرني ددنوان ل ايجاري اوذرا حنك دتايته هن يعني لغور اوي و چاوا بریار بستندن و چاوا اوی جیانا وی جدس بدن او پروسس کی بسری خو مثلا کی گل دورو دريج لكندا جي 2015 ده يعني محكمه بخو قرار کی واني دابو يعني دغوتن مثلا السويد قال لك مناقشه السيرفي تشتي دبن لان مثلا تاني او كسن نخوشیا پسیکولوژیک و دپرسیونی کو نخوشیا وی ایدی درمان جرتونیه نخوشیا کانسری هنن کو مثلا عذاب دکشینن yani به عذابه کی مزن روبرو دبن هنک نخوشی هنن مثلا او المانی کو نریا خوزن ریا مالا خوشی شاش دکن اوان کسنا مثلا نخوشی کی گله کی خطر دنه اوانا جبو وانا جي مناقشه تكرن ليفيا ديلما كي مزن جبو انسانيتي يعني از باورناكم تو شخص تو دستلات دار تو دزگه بكاربن راست برياركي واني بدن لسر انسانكي يعني قالك زحمته حقوقيا زحمته اخلاقيا زحمته ام بيجن جبو جيانا انسانكي تو قرار ددي يعني vicdanen insan ne rahat yani. Ji aliyekî em bêjin mafî insan ê jiyanê
جاليتني دي تدبيني إنسان كي مري بعصلي خو يعني ده عذاب دكشينه وي عذاباجي بلا سبب وي عذابي دكشينه لدوي ام بيجن تندرستيا جهاني جبو ويا چارەسەریەک کې ببینه چارەسەریەکی هەفبەش کاری بە پەیدا بکەن ji بۆ دنیای ji بۆ ئینسانیەتێ بەلکی تشتێکی باش بە ئەس نزانم یعنی ئەس وەک شخص ئەخلاقیان ئەس نەتەرەفداری وی تشتی me dibêm divê yani tenduristî yani ilim bêjin karî ji vêya re çareyekê bîne bê zehmetî ew ê însana heya ku bimre karî bi dewlet lê xwedî derkeve em bêjin yani nexweşiya wî karî bin yani belkî çareser nebe ama nehêle em bêjin îşkence bikişîne ba min çerçevakî wanî dimere karî bi yani vê meselê îzah ku wê baş لێز ئەجی بپرسێکی بەقەدینم نەها دەماک و نەخۆشێکی تێ ئیدی دەرەجەک و nikare fîş dikişînin piştî fîşî merv kare îdî çend saete rojekî tiştekî ye yani îdî li gor ewa însan e lê dema fîş nekişînin wê çixas bijî yani bêjin ev jî kare bikeve wê kategoriyayê bi awayekê tabii yani bana gelek hêl wî hene alî hukûqî ew hene tenê ez tiştekî jî bêjim ew gelek qanûnên dunyayê yê qanûn ya Tirkiye jî bawer kiriye yani ya medenî ya ew ê qanûnên ewî piranî ji ya Swîsreyê girtine yani ewa wan ji wê derê ye em bername xwe diqedînin gelek spas ku hûn beşdar bûn û beşdarî bernama min bûn hêvîdarim me tiştek da temaşevanên xwe me wan dan fikrandin an bêjin tiştên ku nedatin bîra wan me ji wan re got ya jî me ya dilê wan got bimînin dixweşiyê de heta bernameyek edin spas ji bo çarpêmediya û ji bo temaşevanên êkul me godar kirin